Ev demê hevaş qutabiyên xwe ji tibî. Ez mamosta Cuma Tahir Bazîd, mamostayê pisporê babetî bîrkariyê. Xwedê hezker dê digel heve de bim bo şirovekirin û şîkarkirina pirsiyarên bîrkariya pola heştê bi şêwê vîdeo. Qutabiyan berî em dest bi wana bikin, helbet hînên hêja çên pertûka harîkar bîrkariya pola heştê bi dest xwe ve bînin, bi rêka vê jimara telefonê her cihekê hîn lê bin, hîn çên peywendiyê bikin û pertûka harîkar bi dest xwe ve bînin. Qutabiyan em dê sehkenê ka vê pertûka harîkar de çi hatiye û çi hatiye diyarkirin û çi hatiye nivîsîn. Gel me de bin bo dîtina çend lapereka ji pertûka harîkar ya bîrkariya pola heştê. Belê qutabîyan, her beşekê bi şêwey me kurtiya li ser beşê yekê îne xwarê bo nimûne ku beşê yekê ji çi pêk hatiye, beşê yekê ji van babetê dixwarê pêk hatiye. Rasta wana yekê çi ye jimarên rêjeyê ye. Rasta gelê qutabîya di vê rê de erê tu yê berhevî çend pisyareyê me di vê rê de yê teyn bersiva van pisyara hemî me di vê rê destnîşan kiriye her wisa me çend kertek û me çend kertedarekê teyn hemî me bi şêwê şêwekê ciwan me bo herên xweş di vê de diyar kirin. Helbet ev tişte yan jî ev babete pisyara gelek şane neyê di pola 5 û 6ê hewlerê nûke wergirtîn. Her wisa laperê dîtirê jî qutabîyan bi şêweyî heta dîmayekê wanayekê jimareyên rêjeyî. Belê qutabîyan eger em sehkenê ji rahênana jî me nimûne bi nimûne bo hevên xweş dibî vî lapereyê de bo hevê diyarkirîn û me şikarê her nimûneyekê bin de me bi şêweyekê ciwan bo hevên xweş dibîn dayne diyarkirin. Belê gelê qutabîyan hêviya mifa jê wergirtinê em ji pertûka harîkariya bîrkariya pola heştê her wisa ji wanên me evên me buhayên xweştivî kenalê xwe de înaye xwarê. Şêweyekî li çi pisyar û çi nimûna asê navî her wisa bi rêwa jimara telefonê ya me bo her destnîşan kirî bo her pisyarekê hînên hêja bişên peywendiyê bi me bikin em di xizmeta hewên xweştivî.